Wisa xerîbî dihêle ku mirov bêriya wan kolanan bike. Kolanên wan bajarên li benda me. Werin em helbesta ku li xerîbiyê hatiye nîvisandin. Li kolanên xerîbiyê, berî niha helbesta Yûnis li kolanên Qamişlo bû. Lê gelo helbesta helbestvanekê ku li kolanên xerîbiyê be ew ê çi hêvî bike? Geşta heyvê li welatê min î wêrankirî. Her destê şevê geşta heyvê ye. Li milên wê tûrê pînekirî pêxwas li kolanên bêdeng mal bi mal digere. Bi destên qelişî ji her pencereyekê hêsirekê hildibijêre û tûrê xwe tijî rondikên zêvîn dike ber bi êvarî bi hinçikyayî vedigere hêlîna xwe. Tûrikê riziyayî ji hev vedike û li geşta xwe meyze dike. Li ser her rondikekê gulekê neqş dike û tûrê xwe tijî ristikên gulgulî dike. Di berbangê de careke din hêşiyar dibe. Devliken xatir ji hêlîna xwe dixwaze û di wan kolanên wêrankirî de dest bi geştê dike. Li ber her pencereyekê kulîlkekê diçîne. Li welatê min î wêrankirî bê westan nêçîra rondikan dike, awazan belav dike, gulîstanan çêdike. Belê ev helbest jî ya Medya Rênas bû. Niha jî telefoneke me amade ye ji Başûrê Biçûk Xemgîn. Elo? Elo, elo. Elo, şev baş Rêzdar Xemgîn. Hûn çawa ne? Sax be, şeva we jî xweş û dem û wextê we xweş bin. Hûn çawa ne birayê Hekîm? Sax bî, spas dikim. Xweşiya we xweşiya me ye jî. Belê. Bi gumana min demek pir dirêj bû we helbest dinivîsî lê demekî pir ket navê dijî we dev ji helbestê berda. Helbesta we bêtir bi gumana min rengê klasîk e li gor ku ez dizanim. Walla rast e me ji zû bi bes me dev jê berdabû. Lakin wexta ku me te dît wilo xuya dike û ev programa te xweş em lê guhdarî dikin. Dilê me jî bijiya ku em wilo helbestekê belkî ne wekê modela nuh be lê înşala carin din em ê tiştî xweştir bêjin. Û anha me yek şê kiriyê ji bo bîranîna welat. Ji bo bîranîna welat. Belê. Baş e em wê helbestê ji we guhdar bikin. Belê. Rê û rê em dimeşîn, em ketin kaş û newalan. Yek keser ez dikişandim, ez dihilandim vegerîm wan dem û salan. Ez biçûk bûm, ez biçûk bûm, pir bîr nebir bûm, lê ji bîr nakim çiyan û kendal û newalan. Em gihiştin warê bavan, em gihiştin warê kalan, em ketin xeml û xeyalan. Dar û dehl û mêrg û kanî, metik û xaltîk û xalan. Wek evîndaran mijûl bûm. Sohbeta dost û hevalan. Lê çikim gundê dirêj, devera şox û şepalan. Ew gurê sermest û xûnrêj parepar kir kirî talan. Qesr û qûnax mane xalî bûne warê mişk û maran. Sûn dixwim keziyê zeriyan merqedê wan xort û xalan. Sûn dixwim kevirê deve bi dara çivê. Sûn dixwim bi dehl û malan. Her em ê cengê li dar xin. Ser piyakin xort û kalan. Dîsa wan çeman birêkin em ê hildin ol û alan. Zor spas. Gelek gelek spas ji boyî wê helbesta we ya xweş. Spas dikim. Mamosta Hekîm Mamosta ki li vir heye ew jî çend gotinên wî xweş hene dixwaze bêje. Baş e, gelek spas. Em li wî jî guhdar bikin, tişt nabe. Kerem bik. Belê, gelek spas. Alo. Merhaba kekê Hekîm. Serçavê min ser serê min. Tu çaw. Sax bî spas dikim. Hûn jî baş in? Tu çawa yî? Saxiya we spas dikim. Baş e sax be. Ez dibêjim em hevdu nas dikin. Bêguman. Belê. Bêguman em hevdu nas dikin. Belê serçavê min. Tê ji me re helbestekê bixwîne an? Ez ê bêjim. Bela kurt bi ji ber ku îşev wek min gotî em bêtir telefona dikirin. Belê kerem ke. Şuxlê deqakê. Baş e kerem ke. Bela em di bala te de bin carek lehdik dik dikare ji me re bêje. Baş e. Em ê em ê ji te re hazir bikin tişna. Baş e. De baş e. Ez li ser gepa nên û parî û diza dibêjim. Baş e em guhdar dikin. Weqatê tejikaniyê ava wê dizî û ji derya kefa ser pêlê wê. Tu ji min dûr ket. Cûbarên min ziwa bûn. Tenê çend dilopên xemgînê te ji min re hişt. Te ji min re hiştin. Ji bo tenaya xwe pê bişom. Weqatê pariyê di bin zimanê min zimanê min de şewitî, awazê strana ji xwe re reviyan. Tiştekî li dû min tiştek li dû min nema. Ji bilî sîkê. Wê jî bera dû min da. Ji min neqetiya. Hewl dida ku min bin av bike. Bifetisîne. Pariyê diziyê ji zengelolka derxîne. Gelkî sipas. Gelek sipas ji bo we jî. Ez nikarim zêde sohbetê bikim çimkî telefoneke me din ji Tirbesipiyê heye ya jî ji Dirbêsiyê bi gumana min. Ji we re ji we re şev baş. Gelek sipas oxir be. Telefona din em ê bigirin. Elo. Elo. Şev baş. Şev baş. Me baş fêm nekir Tirbesipiyê bû yan Dirbêsiyê bû? Dirbêsiyê. Dirbêsiyê ser çavan. Çavê te nêş. Belê. Hûn helbestê dinivîsînin? Belê. Belê. Helbesta klasîk yan jî ya nih hûn bi. Na wela ya nih. Ya nih. Belê delîl delîlê dilo. Dîlo. Baş. Baş em helbestê ji we guhdar bikin. Ez karim bêjim. Belê kerem ke. Xatûnê çima te xwe pêçaye bi tariyê û ez bi te zanim tu berf e. Te xwe kiriye şev û ez bi te zanim tu roj e. Û dilê te biharek xemrevîn e bi rewa ye. Çima tu li xwe dikî cilê payîzê xatûna min? Tu ne biyar û bor û beyar xatûnê ta go bimîne şîna dildara. Sînga te bi rewa ye. Tu nêdar e lê tim tu sergêj e ji destê neyar û dilreşê van cînara xatûna min. Erê, erê xatûnê, tenê ji min re dergê dilê xwe digire û min ji vê biharê bêpar dike. Jiyan li min kiriye duje xatûna min. Canê min ji çi re ye bê te? Dûr te kor im xatûnê. Bê can te ez hiştim li çolan û te te jî xwe pe pûç hiştiye bor û beyar. Ji. Ji rengê alê xatûna min. Saet xweş şeva. Saeta te jî xweş gelek spas gelek spas bi mîrê xweşiyê de. Gumana min bernameya me wextê me jî ber bi dawî ve çû. Me hez dikir vê êvarê vê şevê em telefonên we temaşevanên hêja bigirin. Nerînên we li ser bernameyê bistînin lê weko ku we dît bernameya me helbestvanê me yên pir bi nirx pir hêja tev li bernameyê bûn. Ji ber wê yekê wextê me jî têra her kesî nekir ji xwe berê wext gelekî hindik e. Lê tişt nabe gelek deverên carên din em ê dîsa bêhna şevê bikin bernameya weko ya we ye em ê bikin ya we. Hûn bi xwe bi telefonên xwe peşdar bibin û nerînên xwe di derheqê bernameyê de nerînên xwe, helbestên xwe bibêjin, bîranînê xwe bibêjin. Ji xwe em Kurd wiha hatiye serê me ku ji zilm û zor û hêza ku li ser me di nava me de xwe ber tabloyên wêneyên wêjeyî têne çêkirin û derdikevin ortê, derdikevin navê. Nizanim eger ku zemanê me qediya be em ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Bi vî awayî em digihên dawiya bernameyê, bernameya bêhna şevê. Lê bila em bizanibin ku di dawiya şevê de helbest, wêje, huner ji her demê, ji her wextê bêhtir mirovan ber bi çiyayên ku bêriya me kirine, me ber bi wan ve dibe. Şeveke xweş bimîne, xewnên xweş bibînin, xewnên ku hûn tê de çiya û deştên welat, ava welat bibînin û em jî tevayî we li ser bîranîna welat em vê şevê gewdê xwe bispêrin li vîna xwe. Bi xatirê we şev baş.